Ciao. Hemû hêzê Kurdistanî, hemû partiyê siyasî, hemû şexsiyetê mafê mirova diparêze, boy civaka xwe kedemekê dide, gerekî boy yekitiya netewiya gelê Kurd nav kar xebatê cî bigire. Civaka me jî hemberî dagirkeriyê hem van partiyê siyasî re, Lêxistinê sivîl re, saziyê sivîl re, her kesî re têkiliyê xurt bike. Hemû partî bo yekitiya netewiya gelê Kurd gerekî riya diyalogê vekin. Çi îdeolojiyê, çi ferasetê xwî di we bira xwî we, pêdiviyê civakê, pirsgirêkê civakê sêrî de em dest bigirin boy civaka xwin. Hine fedakariyê bikin. Daxwazê me em zaf cuda nafikirin yanî. Weke goranê em hev cudatiyê me nînin. Me goranê ev xwist kar xebatê xwe me wî alî de agahdarî dewana boy çi hatine, xebatê me ser çi astê, ser çi pergalê em dimeşînin, daxwazê me çi ne. Boy veya boy diyalogê kar xebatê me ser wê pergalê hûn. Yek jî navbera hêzê Kurdistanî de tiştekî xeraw neqewime.